ji bernameya Pelîstan bawekî zindî êvar baş. Berhevkirin û pêşkêşkirin dem hat dêrikî. Derhener kekê çiya. گۆدەرنێجە حەجەکەرێ بەرنامەیە پێلستان خەلەکە ئیرۆدە ئەزێ هەلبەستوانە باکوورێ کوردستانی فاتما ساڤجی بخوێنم. هێویدارم ئەڤ هەلبەستین کو ئەزێ divê خەلەکێ de bixwînim bi dilê we bin û hûn demeke xweş û şad li gel guhdarkirina wan derbas bikin. Kendalê birînê ji nivîsandina Fatma Savcî. Her berêvar siruda nivşê xewnaşîn. Wek kerwanekî berê yê rêya hevrîşîmê. Tevî bîna darçîn û qerenfîlê di nava me re. Bi bîranînên çavbelek re dibihûre dengê bilûrekê bi ser me dikeve. Nuxriya qewmekî ji demê re digel helbesteke çeyîne em. Ku birînên me dizellilin, şev li me digerin. Tavsork di destê me de dipirrijin, li mizgîniya perperîkan diqesidin. Pey xeydên zeviya girî dikevin, agirdanka çavan ji ken diteyîsînin û li ber şêmoka nêrgizan ji qerem dikevin. Bi kuştina zarok û tivîlkan pel bi pel ji giyana jînê diweşin. Gulleya çardexwerê li bejnameya narincî naşkînê. Wilo nedûr di singa me de baskên xwe dişkînê. Mane mirin ne lav ke. Rihê wê ne ji axêtê. Şewkekî desthilatdara ye. Xwe ji şewqa çavê me digire û em di ti çaxan de fêr nebûn xwe bidin bersiyê. Em xwîniyên yek xeyalên dilo banga me ya Newrûzîn. Li hêtên zaferanî dişkin ne gunihê dûriyê ye. Em gula cîwîkê welatê bê berbejnin. Li Kendalê birînê jî bi taya aşqê dilerizin.